Hewlêrê bû. Li stûdyoyê jî Seroka Fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan li Parlamentoya Iraqê Doktor Viyan Sebrî li vir amade ye bi spas ve. Mandû nebin spas bi hatina we. Doktora wekî dibînîn aşkere ye peywendiyên di navbera Hewlêr û Bexda peywendiyeka baş û bihêz û pêş e. Lê dema tê ser lîsta mûçe meh bû meh heke sehkenê ya vê heyva çûyî wextekê zêdetir pê çûye hîşt û wirdbînî timam nebûye. Bi rastî ev bû çi vedigere her ciya ku behsî kêşeyekê û tiştekî tê de kirin. Silav û rêz. Taban bi nisbe bo me wekî şandê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatibûne Bexda du cara. Ser du babeta yek mûçe bî û dûş ser jimêrî bî. Bo me ron kir yanî ew babetên an ew bêjîn hindek kêşe hene. Taban em baş dizanîn pêşî fetrekêş wekî em bêjîn teqrîrek hebû yê reqaba malî îttîhadî. Û ew teqrîreş hindek em bêjîn kêş û girift hebûn tê de. Hindek têbînî hebû. Heta serê salê xilas Dem jî danabû heta serê salê. Mefrûza taban wekî wezareta maliye hemî care em wehdet serf heye. Yanî mesela hikûmeta Herêma Kurdistanê di di wehda serf ya xwe diînît. Mesela wezareta terbiye hinde ye, wezareta pêşmerge hinde ye, wezareta hemî wezareta koyî giştî taban yê em bêjîn yê meaşata taybetî. Didete Wezaret Maliye. Wezaret Maliye ji tetqîqeke heye adeten. Tetqîqeke ji mefroza du roj sê roja gelek gelek bikêşî. Çunku tiştekê teğyiratê we tuvnîne yê em bêjîn yê zor. Wa mefroza ev babete bi rastî bi şêwazekê yanî xweşî han bi şêwazekê sehl asan rêve biçît. Heyva ev ya deh teqrîben ev bîte sê heftê hestê hikûmeta Herêma Kurdistanê em bêjîn listê xwe yê dayne wan. Heta nû keşe bi rastî li vê kêşê de ye. Yanî wan têbînî. An vêre bibûre doktora. Heman ew têbînî ku pêştir hebûn wana rêkeftin ser hatiye kirin. Metelen bayometriye. Metelen ew navê yê kehrebaye, wezaret kehrebaye. Heman ew têbînî ew ê kur koşul dikin yan madda 140. Nefsî ew têbînî ne nûke jî bîte pirsgirêk bû pêşiya wirdbîniyê. Ji ber ku ew ê xwe rêkeftin li ser hatiye kirin, kar jî li ser tête kirin heta dî meha salê dê xilas bin. Ew binimûne bayometrî bîstê heyvê heta bîstê vê heyvê tiba hemî xwe tomar bikin. Teqrîben weke prosa bayometrî gelek bi ciwanî ya rê ve çît. Belê. Kewata yek ji têbîniya çareser Ew yek li wan têbîniya ye. Teban babetê pêşmerga ye heta nûke ew babet ew babetîş yanî yê guftugo da. Çunku yanî lîwayê heye nûke muşterek hindek pêşmerge neql bûyne ev babetane hemî meselen Pile, ev babetane hemî debît çareser bît. Taban babetê muhadirîn ew min behs kirî mesela han ew muwezefêt kar dikin mesela madde 140 ew jî beşek li wan taban em wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê dabîn dikin bes meaş her meaş e. Çi tu li Kerkûk bî çi tu li kêrê bî tu meaşê te heqê te ye. Babetê hindek wezaretil kehreba bû ew jî hindek kêş û girift hebûn yanî bi şêwazeke giştî hindek kêş û giriftêt mezin nîne. Tmîn te ver ser Wezaret Maliye. Wezaret Maliyeş yanî babetê taban babetê heta îradet geyre neftî wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê ew babet jî kotayî pê hat. Yanî ew bira pare 50 sadê li wî pareyê ew ê têd bû hikûmeta Herêma Kurdistanê yê dayî. Fe gelek tiştê çûyn em gelek cara dibêjîn yanî çend saleka em bêjîn yanî Muhasebe ya Herêma Kurdistanê îhtîmal e em bêjîn yanî ew darayî ya Herêma Kurdistanê metabiq nebû bû ya ya hikûmeta îttîhadî. Îca heta ev mutabaqa çêdibît îhtîmal e weqt bikêşît. Bes me pê xweş e her wekî meaşatêt em bêjîn gelek wezaratêt hikûmeta îttîhadî yê Iraqê taybetî çunku reqemekî heyît nav elel eqel her ew reqem e. Yanî me nabêjin çi dîke. Ji an ser vê xelk bi xwe ji aniha li Facebookê li beşê aborî li ser vê bultenê nivîsiye ma Iraq bi xwe wirdbîniyê bo lîstêt xwe diketin hinde roj pê divê û ew kengî mûçeyê heyva deh yê day jî. Ê nabêjim yanî mesela terfîata ye, mesela elewata ye, mesela Heşdî Şebî ye, mesela yanî gelek babetêt heye noke ma wirdbînî çêkiriye eslan hîsabatêt xîtamî Çendîn sal e ma ka hîsabatê xîtamî mefrûz e hemî salê hîsabatê xîtamî yê salekê bêt bo nav encûmenî nwêneran de û em jî sehkêne aya ev hîsabatê xîtamî çi ne. Yê duyê bi rastî di nav destûr de heyeka heye dibêjine Heyet Muraqebet el Îradat el Îttîhadîye. Ew heyeye pêwîst e tef'îl bibît bo çî da em bizanîn ew îradatê îttîhadî çend in. Çend hatiye bo hikûmeta îttîhadî. Çend çûye bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê, çend çûye bo muhafazata. Ew tef'îlkirdina vê vê hey'ê ew jî di egerek bît ku em. Perleman perleman yek ji rolê ku pê re be ew e ku givaşê çê biketin li ser hikûmetê li ser wan aliyan ku ev hey'eka bi vî şêweyî ya giring. Çê bibe, boçî çê nabe bi dîtina we? Yanî nûke hal ew îrada siyasî pê divêt. Ma eger heba, eger heba ev tişte çê nedibî. Yanî nûke mesela me meblexekê heye mefrûze di nav heseb muwazene mefrûze 13 trilyon û 240 ev e maaşat li gel îstîsmarî ye. Yê ev sal e. Ev e maaş ev e parê me ye, ev e heqê me ye, me yê li muwazenê de me yê 13 trilyon û 240 milyar û tiştek e. Me teswîta li ser kirî ke ev e hem maaşat bo maaşat e û bo îstîsmarî ye. Teqrîben yê maaşata neh trilyon û tiştek e. Yanî eger bi hisêb key teqrîben 800 milyar mefrûza heyvan e Wezareta Malî bi dete me. Ev e pareye me yê me yê teswît kirî. Wan esasen ma ew ew pare bo danan. Yanî bo ev meblexe danan. Taban ev meblexe kêm e bes bo wan danan. Bo bo wezareta wextê xwe de malîye ma kî çêdiket muwazene. Ma ne hikûmeta îttîhadî. Ewan ev meblexeyê dana 800 milyar. Ma ne heyvan e. Bo ewî meblexî na dabîn ket bo me. Bo hemî heyva bo hemî heyva wextê hikûmeta Herêma Kurdistanê tînît wehdet serf dibêjît kake min hindeyê serf kirî. Ji wî 13 trilyona ka beşê min bide min. Ez behsî maaşate dikim. Min hindeyê serfkirî maaşat. Mesela trilyoneke 900 e. Baş e her elel eqel wî meblexî dete me. Ew 800 ke bidete me. Ew ê dîke îhtîmale em şên wekî dibêjin li birêka îradatê di nav xwe mesela ew meblexê mayî mutebeqî em danêne ser û dabîn keyin maaşate. Bes eger tu 800 îş nedeye min û hemî heyva ew 800 eş texîr bikey du heftiya, sê heftiya, çar heftiya yanî ev babete lêre bi rastî lêre lêre kêşe ye. Kêşe. Ji bilî munaqele, ji bilî efwan babetê munaqele, yanî min carek werî keş ya bes kirî. Meblexekê heye teqrîben hidûdê sê trilyona ye. Ev xwe 280 û Îca min bê ser wê behseka hey ku bo hey vê dibêtin feraxek çêbî ji ber kêmiya nextînê ji wê bête veguhastin. Du xalê hene. Esasen ew xalê neh trilyon û tiştek yê maaşate hemî nedayne me. Baş e. Heşt trilyon û tiştekê dayne me yanî yê may ve trilyon û teqrîben 200 milyar lalî wa. Ev e bes maaşat. Bes maaş. Baş e. Bêyî sehkeyê îstîsmariyê ji teqrîben 2 trilyon û 858 milyar e. Ew jî meblexek e. Eger tu evê girêdeyî gel vê teqrîben derdikevî 4 trilyon û 800. Belê. Ji bilî tiştekî dîkeş corin neqil nedayne me yê neftê. Ew jî. Mana me nefta daye hikûmeta îttîhadî. Baş e. Ji bilî kulfeta îstîxracê ya şerîkata her çend nûke wezareta em bêjin yanî îttîfaqeka hey ku ala esas bîte 16 dolar bû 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 meblexê bes ew pare nedabîn bîye bû şerîkata. Kewate ev wekî qerz li ser hikûmeta Iraqê dimînîtin. Hikûmeta Iraqê ser şê daxwaz diketin. Ew pare jî hatiye nivîsîn di nav muazenê de me teswît jî ya ser kirî. Teqrîben hidûdê 2 trilyon û 800 milyar e. Ew meblexe jî hikûmeta Herêma Kurdistanê. Îden 2 milyon û 2 trilyon û 800 milyar. Gel trilyonek û 200 esasen li maaşata kêmtiriyê daye min. Ji bilî ewa îstîsmarî ewa hîç tiştek li wan ewî pareyê nedaye min. Yanî tu hisêb bikî teqrîben şeş heft trilyonek heta nû keyê mayê lalî hikûmeta îttîhadî. Wextê tê gel wan tavê ew diçene tetqîqê û bayometriyê û. Ji hindek car çine tiştekê dî jî doktore bizanim tu çend rast dibînî vê gotinê dibêjin kêşeya serekî Nebûna dînar e, pare nîne di destê wezaretê de. Ew jî yek li wan kêşa ye. Em gel gava axivtîn, meselen parê felaha. Felahê Herêma Kurdistanê hatine Bexda li encûmenên wêneran. Em gel wan çûn, ez bi xwe gel wan çûm bi wezareta tîcara. Em gel wezîra tîcarê axivtîn, gotî mane siyûle nîne. Wezaret Maliye dibêjî siyûle nîne. Êdî baş e siyûle mana nefit tête firotin bi dolar, dolarî jî tête texyîrkirin bo dînar. Dînar jî li'ennehu ev kêşet nûke ew ê çêbîn ev şera û ev tiştêt Xezze û yanî ev ev nav menteqê Şerq el Awsat de welê kiriye ku xelk çi zortir em bêjîn yanî ev babete ya dînarî û dolarî ew jî tesîr kiriye ke gelek cara Wezareta Maliyê dibêjît siyûle nîne. Bi rastî me bi gote wan ke eke siyûle nîne mane bes siyûleya hey nûke şerîkatê tenguyê şûl dikin Cisûr û mucesserat û em gel dayîne ma çi tê dayîne. Hey, me me em jî em jî wekî encûmenên wêneran em hez kein bila Bexda ava bît bila bila hemî cih ava bin bes bila heqê min ji dê min. Heqê elel eqel felahêt min. Yanî felah meqûl e nûke eve ha zistan hat. Ê baş e heta nûke bû bû parêt wan nedayne wan teqrîben hisêba 280 milyar Dînar heta nûke felahê Iqlîm Kurdistan heta nûke nedaye wan. Fe yanî kêş û girift zor in bes tetewurekî jî heye di mubahesata elel eqel di navbera. Pêşkeftineke heye di navbera her du hikûmetan de weke me destpêkê jî got peywendiyeke bihêz û baş di navbera her du alî de wate çavere dike mûçeyê heyvaçûyî kengî bigehêtin bo xelkî rojek jî bît ya giring e bizanin kengî. Bi dîtina te li gel hebûna van. Yanî ew min got yanî ev du cara sê cara şand tên û em sorîn ser heqê xwe mafê xwe. Taban ez spasiya xelkê Herêma Kurdistanê ji dikim wekî yanî wekî endameka Encûmenên Wêneran ke xelkekî sebra heye û tehemula heye elhemdulillah. Wa ev pareş ekîd dihêt bes mîn teve ser wezareta malîye ez ji siyûle çewa bînî çewa neyînît bi nisbe bo me heqê me ye. Wa mefrûz e ji elel eqel yanî munaqelekê biket û her parê me ew trilyon û 200 bila bide tef min. Bila bila berhênîne dide. Û yê istismarîye ji hindek li wê bide te min em taban di dabîn key bi nisbe bo heyva deh û 11 û 12. Û babetê rastî ji 11 12 garantîye ku ew bidin wê jî. Yanî min bawer dikim di her den. Di her den bi taybetî çunku berêz Mihemed Şiya Sudanî bi rastî û heta pêşî fetreke hey iqtisadî hat bîne vêrê her wezaret her wezîra maliyê hat bî wezîra textîtê hat bî hemî dibêjin heqê hingo ye bes wextê tu behsî heqê dikey heqê hingo ye. Têbînîş hene. Têbînîş hene. Bes têbînî li gel heqê debît her duk bêne em bêjin lêkdan dabîte yanî mafê xelkî ye. Her însanekî wextê şol diket Li Herêma Kurdistanê yanî şûr diket li Iraqê heqê wî heye ku wek hikûmeta îtîhadê wî meblexê dabîn kir bo hikûmeta Herêma Kurdistanê de bi wextê xwe de wî meaşî bidet. Doktore pirseka dî me behsa 16 dolarên xerciyê kulfeta neftê neftê berhemayîn begasnayê kir. Eve mîn te ve pişî li encûmena aborî pesend kirî li hikûmetê pesend kirî ya Iraqê mîn te ve pişî Perlemanî yasa bête serrastkirin ew birgeya 12 ya girêdayî neftê. Belê. Budce dikengî gehîte. Xwî mefrûda heyva de esasen mefrûda heyva de cedawil û muwazene bêt. Par bes cedawil hatin bo musadeqê. Baş e. Esasen me te'dîl nekir tiştek. Yanî tenha cedawil wekî xwe hatin me musadeqe li ser cedwela kir. Erê. Mefrûza rastî muwazene bihêt. Ev sal e, çiku mefsela kêşa neftê ji kêşek e. Hem zerarmend e Iraq bi şêwazekî giştî û Herêma Kurdistanê jî. Em jî zerarmendîn li vî babetî de. Fe îstîxraca neftê û yanî hinartina neftê bi rêka Şerîke Somo dîv qanûnê muwazene dirist e. Bes yanî ev kêşeya jî lazim e bête çareserkirin. Bi serrastkirina wê tê çareserkirin. Tê çaverekirin va nêzîka de bigehîte perlemanê. Taban yek li gotim yek li wan kêşa ew e tesdîra neftê nû kenîn e. Fe tesdîra neftê wextê nebît dîv qanûnê muwazene Wezareta Nefta Îtîhadiyê ew dê wî neftê wergirît ev ca bo kehrebayê ev ca bo îstîxdama mehellî ev ca bo îstîxdama tidî ke. Ê ew jî îhtîmala gelek cara kêm bît. Yanî kêm werdigirît li me. Û yê danayî bo me meblexekê mueyen bo her bermîlekî. Fe tu çend eger kêm bideye manayê de kêm bo te danît. Beynema eger hat û nefit çû rêka cîhan tesdîr bî hem bo Iraqê qazanc e weza yanî muwazena îtîhadî dê mezin bît. Em bêjîn îradatê îtîhadî meblexê dê mezin bît û hem bo Herêma Kurdistanê em jî taban parê xwe kamil dê wergirîn. Taybet wextekî de behsê wê şête kirin ya 2025 reqemêt mezintir bin, budceyeka mezintir bîtin. Xwî hemî sal e. Kurtênayî zêdetir bî. Îtîyadî hemî sal e. Ewelen yanî tişt zêde dibit. Daxwaz zêde dibit. Taban ekîd yanî em bêjin gelek cara îradat îradat jî kem dibin hinek caran. Yanî mesela mulahazeyê dikem. Wekî nirxê neftê gelekî hatiye dabazan dabazî Nirxê neftê taban nirxê neftê esasen ev sal e ev sal e pîçek hate xwarê ew layek e. Layê dîke dîke ji mesrefiyat wekî dibêjin serfiyat. Çiku min hacê wezarê wekî Mihemed Şiya Sudanî ez muraqebê dikim mesela mutabeyê dikim muhawelê dikit ku încaz ket. Fe taban încazkirina meşarî'a pare pê divêt. Wextê tu încaz dikey meşarî'et newewî şari' û mucesserat û meşarî'et kehrebayê û muhewîlat e medaris e qutabxane ev hemî çi pê divêt? Pare, sîwle pê divêt. Îden mesrefiyat zor bûyne و îrade jî teqrîben wekî xûnehan kemtir in. Zor spas Doktor Viyan Sabrî, Seroka Fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan li Parlamentoya Iraqê. Mandî nebin. Memnûn ezîzî memnûn.